Em dê ji operasyona Pence Baz yan Çingê Bazî dest pê bikin ku li 15 evê mehê Tirkiyeyê dest pê kiribû li ser navçeyên cuda cuda yên Herêma Kurdistanê. Piraniya navçeyên ku ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hatîne bordûmankirin, navçeyên sinûriyên li gel parêzgeha Dihukê û Hewlêrê bûyne. Bêguman Neynawa jî di nav de hebû ji ber ku Şingal tê dabû. Balafirên şer ên Tirkiyê ji Amedê firîbûn, hatin navçeyên Heftanînê, Zapê, Avaşîn, Xwakurkî, Binara Çiyayê Qendîlê û navçeya Kempa Mexmûrê li navçeya Mexmûrê li ser bi Hewlêrê ve li gel Şingalê ya ser bi Musilê ve bordûman kirin. Di encama van bordûmanan de sê kes, sê ji şervanên YBŞ'ê birîndar bûbûn. Em têne ser operasyona ku ji nû Tirkiye dest pê kiriye. Ev operasyona nû aliyê bejayî digire û aliyê esmanî jî digire. Ev operasyone bi navê Çengê Pilingî yan jî Penceya Pilingî hatiye binavkirin ji aliyê hêzên Tirkiyê ve. 250 heta 300 komando ji navçeyên Şirnaxê, ji navçeyên çiyayî yên Şirnaxê dest pê kirine hatine navçeyên çiyayî li Heftanînê û li Sinha. Li wê derê Operasyon dest pê kiriye. Ev herêma Heftanînê ya ku tête binavkirin. Li wê derê ji bilî ev komandoyên ku li ser çar bereyan dabeş bûyne, bêguman li sinûrê qeza Zaxo ne, Batîfa ye, navçeyên cuda cuda yên Batîfa ne. Li wê derê hêzên Tirkiyê belav bûyne û cêgir bûyne. Otombêl jî li gel wan hene. Ewan operasyoneka bejayî li dijî hêzên PKK'ê dest pê kiriye weke ku ew dibêjin li ewan navçeyan hene û di heman demê de balafirên Tirkiyê çavdêriya esmanê jî dikin û ji bilî wê jî balafirên Tirkiyê bombebarana çend navçeyên qeza Zaxo jî kirine ku ji derengên şeva derbasbûyî bû. Ev ji aliyê Tirkiyê ve bordûman dest pê kiriye û operasyona bejayî jî dest pê kiriye. Lê li aliyê din yê sinor topxaneyên Komara Îslamî ya Îranê, navçeyên sinûriyên Hewlêrê, Hac Omeran bi taybetî û gundê Alane topbaran dikin. Ev topbarane di heya hemwext bûye hevdem bû li gel bombebarana Tirkiyê ji bo hindek navçeyan li heman cihî ku kiribû. Lê ev care careke din Komara Îslamî ya Îranê û topxaneyên wê ji Pîranşarê êrişî ser Navçeyên ser bi gundê Alane ve kirine li navçeyên sinûriyên Hac Omeranê. Di heman dema ku topxaneyên Îranê evê topbaranê dikin, balafirên Tirkiyê çavdêriya esmanê li ewê navçeyê dikin. Yanî bo Tirkiyê ji carên yekem e ku li ewê navçeyê operasyonan encam de, lê bo Îranê tiştek qanûnî nîne, berdewam topxaneyên wê ewan navçeyan topbaran dikin. Lê Ev operasyoneyê hemwext e li gel çavdêriya esmanê ji aliyê Tirkiyê ve.